Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê beşê zêdegaviyan ya Şaredariya Bajarê Qamişlo di çarçoveya karên xwe ji bo şopandina binpêkirinên avahiyan di gereke xwe de yan hemleteke xwe de vê dawiyê jimarek ji wan binpêkirinan tomar kiriye. Di derbarê vê mijarê niha birêz Xalib Ehmed endamê beşê zêdegaviya ya Gerînendeya Fenî ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi ya telîfonê niha bi me re yê. Dem baş birêz Xalib. Dem baş, dem baş mamoste. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa karê we bikin di şopandina van binpêkirinên yan zêdegaviyên ku li avahiyan çêdibin. Baş e, berî em behsa em karê gera wey dawiyê bikin û we çi lê şopand birêz Xalib, em bidin xuyanîkirin ji xelkê re dema ku mero dibêje binpêkirinên avahiyan tê çi wate û çi cureyên wan hene? Destpêkê de em spasiya we dikin. Gelek spas. Li ser çavan. Em Em beriya niha em çûne Wadira, çûne ew Telaa Metar, Telaa Aliyê Hêlîdî ye. Meheda Rojava. Em diçûne wir, eşwaiyat em hebû çêr bûn, em zar dane wan xelkê me, zara xetê me dan, zara şefên me dane wan, carna me xira jî dikirin. Gelek caran çûne. Vê dawiyê de biryar pê hat eşwaiyat Yani pir bûn li wir biryar hat ku her şaniyê nû li wir çê bibe xerab bikin. Dengê te ne gelkî zelal e birêz birêz Xalib. Ê Xwedê ve a. Aha. Baş e dikarî dîsa bersiva xwe bibêje? Ya mam. Belê. Em em ew eşwaiyat li wir aliyê Tel'a Hilêliyê. Belê. Aliyê Metan ew der heremê heremê belediyê ne. Emlakê belediyê ne. Belê. Ha, emlakê belediyê ne. Ew der vêce gelek caran çûne wir eşwaiyat em bidê hinek avayî çêbûn anî me çû xira dikirin. Me xira dikir me înzar dan. Vê fetra dawî de vê fetra dawî de Eşwaiyat li wir pir bûn. Em biryar ji Riyasê hat gotiye em herin aliyata bibin wir çê dibin gelek dilê çê bûn û avayê çê bin. Em çûne wir me inzar eya me çar roja me dabû wana kê inzar dabûne wana kê. Belê. Çend binpêkirin bûn birêz Xalib li aliyê Tel'a li Hilêliyê? Çend mal bûn, çend avahî bûn? Ev xaniyê gonî destpêkê de ava kiribûn pênc xanî bûn, pênc xanî. Ne meskûn bûn. Me me xira kirin, me xira kirin û çend maleke dî hene, xanîne dî hene ew ya meskûn bûn. Ew meskûn bûn. Belê. Menzarê menzarê xetî dan amekê xila bikin. Heta vê icraat de Belê. Heqê wa de bên. Hinek hene mesela kirîne weraqiyat me wan şnewana hinek me got ew me belediye muracaa me ya belediye bikin. Belê. Niha ev pênc malên ku ev pênc malên ku hatin xerakirin we inzar dabû wan ku belê. Erê me inzar dabû wan nekê. Taban gelek caran me dabû wan nekê. Û Baş e. Niha ev ev beşeke yan cûreyeke ji cûreyên ev zêdegaviyên ku di nava avahiyan çêdibin. Ji bilî ev ev cûreya han ev avakirina ku li emlakê giştî wek ku tê gotin çi cûreyên din jî henin ku di nava bajaran di ji van zêdegaviyan henin birêz Xalib? Mamosta em tê em coletê me em derdikevin em yê qala Fatê. Çi hebê em em ser bîna derdikevin em ser ruxsê wana ki em deqitênin wekî dî got muxalefatê çi ji kevin em îzale dikin em inzara dine wana ki muxalefenê hebin ev aliyê xizanê wana ki li vekî ava bûbin avayê min çêbûne ev wekî xaricî nîtaqa me ye. Ewelê ehdasa wana de tê destpêka ehdasa tê ku berbelet bajar de çêbû hinek îstiqlal kirin. Belê. Îstiqlal kirin avakî avakî çêbû. Ev vêca ev. Muxalefatê pir va min ev erdê belediye wan nake, emlakê belediye wan nake. Vê biryar me mezin pê derkevin û îmkaniyat hebin mesela ku sibe xira bikin karibin wa biewdin. Baş e, niha hûn di karê xwe de bêhtir direkizînin ser mesela ku ew binpêkirinên li emlakên giştî hûn direkizînin yan ev binpêkirinên din jî ku te anî ziman ew kesên ku ava dikin bê ruxse yan ew kesên ku ne li gorî ruxse û tenzîma ku çêkirine ava dikin. Xwedê mamosta erê bajar te xerab bûye cumletê me te cara na li heqinê işkaliya çê mesela aliyatê me mesela seyahatê me mesela bajar nazekirin derkevin muxalefan çê dibin cara nakê em dihêlin werin muxalefê bidin tesviyê ji warê çê dikin ser hesab xwe derdixin yani her çi hate têwa distînin. Baş e niha Hûn çawa vî karî dişopînin, hûn çawa vê mijarê dişopînin li nava bajarê Qamişlo? Awayê karê we çawa ye? Te anî ziman ku hûn wek cewlata derdikevin. Ev cewlat her roj in, her heftane ne. Gelo kengî hûn yan hûn çawa wan tecawuzatan em bêjin nas dikin, hûn dibînin, belegat ji wer tên yan hûn li ser erdê timî dişopînin? Mamosta em em çopên em her sibeh cewletê me hene. Belê. Cewleke me ya şerqî heye û cewleke me ya xerbî heye. Her roj. Seyara me em digerin a em hindamê belediyê. Em derdikevin em bajar digerin em rehm bînayê me. Belê. Bînayê me hemenê ku ruxset heye em wan çopênin. Her bînaya wan ke qiyasata dinûzatê wan ke Em muxalif in û gor ruxsê dişixulin, em vana dişopênin û destpêkê di guam devraya xwe de tiştine dibînin, ruxsê wana nebin, muwafeqa wan nebe, em zanên dinê em dê werine muracea belediyê bikin û rexiyatê xwe bênin, ser vî esasî em dişixulin. Baş e, niha Ew muxalefatên ku di nava beled hey, di nava bajar de hey, cureyên din ji muxalefatan. Ana te anî ziman ku ew binpêkirinên ku dema ku milkê giştî be, yê şaredariyê be, girêdayê şaredariyê be, hûn pişî înzaran hûn dirûxînin ew ew cihê han. Çawa hûn têkiliyê bi mijara binpêkirinên din jî dikin? Em bêjin eşwaiyatên din jî henin, tewabiq henin yan tiştin henin ne murexes wek te anî ziman ku henin ne murexes ava dikin. Hûn çawa hûn têkiliyê bi vê meselê dikin? Çi îqabatê we heye, çi sizayên henin? Cureyên wan sizayan çawan in li gorî wan binpêkirinan? Mamosta em wexta bûye mesela herî mesela ne murexes bê. Em icraata şoğlî kam sekinînin musadara eddê wana ke sadirênin em înzarê dan dor ne belediyê rixsa xwe çê dikin. Rixsa xwe çê bikin taban vê muxalefê ji wan Xeramak heye. Muxalefê ji wan distên Çiqas heye? Muxalefa bînayata mesela heft qasa heseb Hesab bîne, hesab mewqe'ê wê nake û es'ara beledî hed dêne. Belê. Feniya me hed dêne erê. Û îdar qisayê ne derxin destpêkê de du weda ra hene. Ser weda ra hin jê re hesêb dikin. Û ji gor wan muxalefetê ku li erdê meşiyayê da herê jor. Tabqa sêya û çara mesela. Belê. Û rixsê dimîne. Eger eger nehatin hûn çawa tek? Eger ne ew ê werin yani wê diherin tê werin. Baş e. Û bo çine dî hene kevin mesela belkî ya mesela kevin ava û bê ava ya kevin ka tîcaba ji wa bistênin. Bas destpêkê tişa nû hebî em ser wana disekin. Belê. Çêbûye ku hûn we ew ew avahiyên ku di tewabiqan de hatine avakirin bê ruxsat yan ne li gorî ruxsatê we rûxandiye, we xera kiriye? Xwedê carna xira dikin Basriyan ji wan dikine tesviye û muxalefa ji wan distênin para dikine para. Ha got tecawuz mesela sibê de bê maçaba de bê Guruzatê berendê ser şarasîfê de bê ew. Niha ev ev karê ku we dest pê kiriye li aliyê Tel'a Ehlêliyê û şopandina van bin pêkirinan yan zêdegaviyan. Hûn ê li bajarê Qamişlo berdewam bikin cih bi cih di şopandina van binpêkirinan? Na, na mamoste aveyakê aveya yanî li gotî nêzanî ke ji belediyê xwe çêre bû yanî siba aveyek kevin ava bûna. Eşwaiyat belkî hebin lê divê wa biewdînin meselan. Divê tawîd hebê, bedîl hebî erê. Yani divê ke niha vê merhela pêş de hem tiştek xuya nekiriya. Ta me jî dibêje biryarê me ya riyasê ew nas bi çi qererê em ê li gor wan bimeşin. Baş e. Eger serjimarîk hebe di derbarê karê we birêz Xalib wek îhsaîk di derbarê jimara binpêkirinên ku we şopandî ta niha li bajarê Qamişlo. Xwedê îhsaiyat we de gotin îhsaiyatê me wilo nîne bes eweya bajar gelekî xirab bûye û divê em divê weke beledî cewlatê me mukesef bin cewlatê xwe zêde bikin. Belê. Bajar biderê û wekî dî bê tawî cî hev meselen. Çima cewlat? Yani weke muxetetatên hene ev muxetetê yê tamîrê wana kî Belê. Li geleka çîk pê bikeve tê de. Weke got tehdîd bikeve tê de. Yani cem dewletê tiştine hatine edlandin, cem hevalê hê nehatiye edlandin. Belê. Sîfat asra hedaik medaris ina tiştê wê nake. Cem dewletê hatine edlandin, cem hê nehatine edlandin. Belê, muxetetê tanzîm yê bajêr. Baş e, niha Niha te xalek got ku divê gerên me pirtir bibin. Pirs wê ev bijî çima gerê we ne pir in? Ji ber çi şopandin ne li gorî ew jimara zêdegaviyên ku henin li bajêr? Endam kêm in, mesele çawa ye? Xwedê endam jî kêm in wekî diya bo tedî ev îtîfaqiyatê ku çêdibe xwe ne salihê hevalê me re ne. Yanî Me destpêk pê nayê û îmkaniyatê wilo xurt nîn. Îmkaniyat. Diyar rewşek teknîkî li ba birêz Xalib heye ji xwe me pirsê xwe jî bi dawî kirin spas ji bo wî birêz Xalib Ehmed endamê beşê zêdegaviya ya gerînendeya fenî ya şaredariya bajarê Qamişlo.